Zana min bi navê Şeva Borî. Şeva borî şemal hemî dibenî bûn. Ew şev mabûye bêdeng, ewrên reş û tarî li hindavî serê me mane rawestayî. Dengê birîsiya bi lez dihat, zarokên sava di nava landikê de ji xew şiyar bû giregirî ji birsê de. Ji ber dengê birîsiya û çikên baranê û qêrqêra zarokî. Dayika Cegersûtî ewa çav nivandîn di xerîbiya bavê de. Rabû ser landika zarokê xwe da ku şîrê xwe bide tê ji girî hawêj bikin. Digel dengê birîsiya û qêrqêra zarokî, dengê postalên neheza dihat. Dayikê, dayikê ji tirs û sehmê de zarokê sava hêla dilandikê de û reviya, reviya beref welatekî biyaniya ve çû, çû. Zarokê sava di nav rondikê xwe de xeniqî. Rondikê dayikê bûne cûr û bar di ber piya de dimeşiyan. Rondikê dayikê Dicle û Firat hembêz kir. Bavê zarokî Bavê zarokî di zîndanekê de dikeve hewar hewar. Gazî çilê germa havînê dikir. Da ku tîrojkên rojê di pencerê de bêne jûr û her du destên xwe qete ber tîrojkên rojê û gazî Xwedayê xwe bikir, Ey Xweda, ey Xweda tu welatê min rizgar bikî, tu welatê min rizgar bikî. Spas.